Dem baş temaşevanên hêja xelekeke nû ji programê Hevpeyvîna Arkê mijara me li ser wê yekê ye. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê doh dest bi destpêşxêriya Yekîtiyê di nava aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê dikirin. Her wiha çavdêr dibêjin tu karvedan ji wê destpêşxêriyê nehatiye dayîn. Ji bo vê meseleyê jî mêvanderiya birêz Yelmaz Seîd cigirê hevrêzkarê Tevgera Ciwanên Kurd. Berêz tu bi xêrê hatî. Çawa? Gelek baş. Ew destpêşxerî do li dest pê kir, çi li Qamişlo çi li bajarê Hewlêrê bi. Ciwanên ku pê re bûne ciwanên dilsoz in, ciwanên Kurd in dilsoz in ku bi vê destpêşxêriyê re bûne. Ew destpêşxêrî li ser çi esasî yan li ser çi bingehê hatiye danîn? We çawa dît? Belê. Ewel şî silav û rêz ji te re û ji temaşevana re û ji mubaderê va ciwana re û ji çiyekî ku mubadere wek tu bêjî biqedimîne ji bo yekîtiya gelê Kurd. Lê bi rastî em di ez dixwazim wek tu bê zelal bikim ev mubadere belkî bi du aliya yanî doza wê hat kirin. Yek jê grûpek xort li Hewlêrê bûn û yek jê grûpek xort li Qamişlo bûn. Ê Qamişlo û navê xwe dikin Ava ema ê di wek tu bêjî. Ne girêdayîn hev? Ez bawer nakim girêdayî bin hev ji ber di logoyê wa yî muxtelif hebûn û heta daxwaziyê wa jî muxtelif hebûn. Lê bi rastî ku îro meriv bê yekîtîkê kurdî ava bikê Gerek miro wek tu bê murtekezatin hebin, bendin, xalin hebin tu êşê nas bikê, dûre tu bê vê êşê wek tu bê derman bikê. Û me wek Tevgera Ciwanê Kurd me daxuyanîk ser vêna derxist û me diyar kir ji wek tu bê ji heme qîwê siyasî re û ji ê qenewatê ragihandinê re û em dengê xwe bigihînin miletê xwe. Ew murtekezatê ku em dibêjin ino ji ewlewiyatê wê nayê, ino yek ev girtiyê Kurda li cem Kurda bên berdan, a diduwa ev tecnîda îcbarî ji dêvla şeş meha kirin neh meh bê sekinandin, a sisiya ino ev tehrîda îlamî ku tê kirin û heta wek dibêjê do di va rojê ku ku ev ciwan vê mubaderê diqedimînin yanî hevalê PYD û bi navê ciwana Tên ser dîwara dideynin û wela qiyadiyê enkesê xayîn in û divê muhaseba wa bê kirin û divê va tiştê hanê bê kirin. Fe ev gerek wek tu bêjê bên sekinandin. Dûv re wek tu bê ardiyak çêbibê di nav qîwê siyasî kurdî de û a di wek tu bê irtiyahek li cem milet jî çêbibê ku karibin li hev rûnin û wek tu bêjê îtîfaqna ser xalê wek tu bêjî yekîtiyê bikin û ev yekîtiya kurdî wek tu bê a talî ku çêbû bi serperiştiya cenabê Serok Mesûd a Duhokê karin lê vegerin û ez dibêjim ew xalê ku tê hatin wek tu bêjî ser tefiqîn cê rêz û îhtîramên û hemika ser emze kir yanî ê çiyekî ku ji niha mubadera dixwazê û ê ku Wek tu bêjî me'nî nipê û ê guh têd hazir bûn ew qewet û hêzê siyasî kurdî hemika ser imza xwe kiribû û bi taybetî ew beşê wê yî leşkerî ê ku wek tu bêjî qewetkî hevbeş çêbibê û pêşmergê rojava dakevin wek tu bê berevaniyê di ber xaka xwe de û di ber erda xwe de bikin. Baş e, beriya me re ser mijara yekîtiyê di navbera ENKS û TEVDEM'ê de armanca van xortan nerîna te armanca wan çi bû? Kî li dû wan bû? Kes li dû wan hebû yan na? Yan ji ber xwe ve ev destpêşxêrî pêşkêş kirin? Ez dibêjim yanî xort in dilsoz in, xort in wek tu bê hedefê wan e wek çi ciwankî kurd hebê Ino bixwaze yekîtiya kurdî çêbibe wek dibê yanî em ji vê hala wek dibêjê ji hevketinê û dûrxistinê û ev tehrîda îlamî dijî hevdu jê xelas bibin. Lê yanî pişkî îcbarî jî hêzên siyasî bin, partiyên siyasî bin, cîhetin wek dibêjê Dibin wê ka wê bixwazin ino vêna ji xwe re bisexirînin û bixwazin wek dibêjê fêdê ji vêna bikin ji ber ev wek dibê dibê yanî karê wa yî siyasî ye ino fêdê ji çi zerfî û çi tiştî bikin lê dimînê ino mero nebine bi atîfî bifikire yanî bi atîfetê ti carî yekbûn çênabe û ti carî jî. Wek tibê ew daxwaziyê wa xortên ê dilsoz ê ku dixwazin yekîtiyê çêkin wê ew hedefê wan neçê serî ku tefkîra wan a atifî bê û nemeyizînin di neqeba celad de û dahiyê de. Ino divê mero zanibê bi êş çi ye û mero dermanê wê na tewsîf bike. Çavdêr dibêjin yanî ew tu zexm yan jî wilo navekî mezin yan jî karvedanek li dû vê destpêşxêriyê nehat yanî li dû xwepêşandanên wan jî yan seknê wan sedema wê yekê çi bû yanî? Ê bi rastî wek Kar jêr xweşik nehat kirin çi? Na ez dibêjim kar zêdî wek dibêjî Zêdî teweqeata jêr hat kirin, yanî bi îtîbara nû meselen xort ne munezem bûn, ne ji cîhetkê derket. Ragihandin gelkî jî li ser sekinî, lê seda wê na wek tu bêjî ê ku derkevin xwepêşandana û çişka ne mutewe yanî ne bi xurtbûn derketin wek wextê ku Tîfaqiya Dihokê çêbû, Tîfaqiya Hewlêrê te dî milet heme daket kolana û daket şara û çişkê û wek tibê Wextê desteya bilind jî desteya bilind yanî gelkî wek tibê jê dilxweş bûn pê. Ê ev na wek berî niha min got ez naxwazim dubare bikim divê erdiyak çêbibê û wek tibê bîna îstîqa di neqeba hêzên Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de çêbibe ji bi û piştî wê na wê wek dibê îstîcabe bêhtir hebe, wê milet bêhtir dextê bike, wê milet piçikî mirtah bibe wek dibê wê zanibê raya xwe ne di bin dextkê de û ne di bin silahkî de û ne di bin wek dibê jê zilm û zorkê de wê bide. Ne tevlîbûna ciwanên PYD'ê ji ji vê ji vê destpêşxêriyê re bijin yanî beriya roja dest pê dest pê bike jî yanî tu kes ne postek ne mesajek ne tiştek ne komêntek ne telîqek li ser vê yekê kir ciwanên PYD'ê ev tê wateya çi yekî? Yek ciwanê PYD'ê beşdarî vê yekê nebû. Ciwanên PYD'ê beşdar bûn bes li gor çika xwe beşdar bûn yanî li gor fikrê xwe û siyaseta xwe û Sîstemê xwe çûn ser dîwara danînin û qiyadiyê PYD ENKS'ê xiyanetê dikin û wela ev ê ev ê min li cem min ev beşdariya wa ye. Çi ev ya tê wateya nama xwe da bersivek bû ji vê destpêşxeriyê re em ji bo çi ciwanên PYD'ê vê qeysî wek dibêjê ti mewqifkî siyasî ti mewqifkî tişik nedabûn illa di vê Daxwaziya va ciwana di hatin bi navê ciwana li ser wek tu bêjî dîwara û tişta danîn û îtîhama xiyanetê û û va tişta bi qiyadiyê ENKS'ê vekirin. Karên ku ciwan pêv radibin bi giştî yanî destpêkê de jî xort germ in û bi germayî dest pê dikin, piştî wê ew germbûn qels dibe qels dibe heta ku sar dibe. Sedema vî jî çi ye? Bi rastî evna Wek tu bêjî em wek Tevgera Ciwanê Kurd em gelkî ji vê nar şiyar in û hazir in û me dît û wextê şoreşa Sûrî jî dest pê kir yanî gelek tenzîmê xorta çêbûn û gelek hevrêz çêbûn û gelek wek tu bêjî alî çêbûn lê me bi xwe zanîbû ino bi demê re wê rola wa kêm bibe, bi demê re wê wek tu bêjî ji hev bikevin, wê bi demê re aciz bibin. Ji ber ne ew yanî divê miro bi stratejîkê deynê û ne di rokê û di dua de tê karibê ji ji sîstemkê wilo xelas bibe, tê ji diktatorkê xelas bibe, tê ji wek tu bêjî ji çîkê xelas bibe û a di a herî giring û muhim Di malbata de wek tu bi malbatê me yê kurdî îtîmad hemil ser xorta ye. Fe ew xort divê kar bike, divê wek tu bê mala xwe xwedî bike, dê û bavê xwe çîk bike. Wê nikaribe wek êm meselen wek bavê xwe, apê xwe, xalê xwe, metkê xwe, xaltîkê xwe wê nikaribe wek wana ew feraxa zêde cem hebe. Eno wek tu bêjî di siyasetê de berdewam bike bi şekilî bi şekilkî gelkî mezin. Yanî mebesta te tiştekî siruştî ye ku xort bi germayî dest pê bike û her demê sar sar bibe ew kareya baş e. Tu bo ku rêxistineke ciwanan nava ene kesê de yê jî yanî diruşm yan jî sloganê wan kesê ku derketin wê destpêşxêriyê yan jî te ew sloganê wan çawa dît? Bi Xwedê yanî êm ez mam ecêbmayî ji a Qamişlo ku ala kurdî tê nehat hildan. Yanî îro yekîtîkê kurdî dixwaze gerek ev yekîtiya kurdî el eqil yanî nîqaş di di ala kurdî de neyê kirin eno tişkî mutefeq bê ser. Yanî mero di bin siya vê alê de derkeve. Lê me ew nedît. Lê a di wella yekîtiyê dixwazin, hemû kes yekîtiyê dixwaze. Ti mutalebê wek tu bêjî xuyayî û mezin û wek tu bê bi qewet me nedît illa belkî hinka danîbû û pêşmergê Rojava dakevin ew jî bi rengekî wek tu bê piçikî xecûl bû bi rastî. Ema li ê vê derê me tişkî wilo yanî balkêş nedît ino yanî ti ti temyîz nexistibûn neqeba ino kî zalim e kî mezlûm e kî celad e kî dehiyê ye. Çawa? Yanî niha îro wadih e ku em ser erdê dibînin PYD hikimdariyê dike, PYD bûye silta, PYD wek tu bêjî feremanata derdixê qerara silmê û herbê ketî destê wê de a wek tu bê sînorê xwe dirêj bike û vegerînê û berevaniyê di ber kê de bike û wek tu bê ew hemû biryara wek tu bê didê. Xorta digirê, ciwana digirê wa dibê eskeriyê qenewatê ragihandinê qut dike nahêlê karê xwe bikin, sehefiya derdixê pişt sînora, siyasetmedara derdixê pişt sînora. Heta giya merhela ino wella ciwanê wêna derkevin bêjin bê wella filan xayîn e û wek tu bêjê qiyadîk xiyanetê dike û divê muhakemayî bê kirin û divê çi bibê. Gerek ê ku dakeve yekîtiyê û tişkî yanî bêjê el eqel bê va şîara yanî va tişta va kara bisekinînin ji bo irdiyak çêbibê û û ev el eqel ev kesê ku di hundirû dimane hîfazê li ser wicûda xwe bikin di hundirû de bimînin ew jî koçber nebin û dernekevin devera. Wekû xort dîs careke din her û her gilî û gazindê we ji wan serkirdeyên tevgera kurdî heye, nahêlin em pêş kevin, nahêlin em kar bikin. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Bi rastî tu bikê nekê. Ev rastî heye yan na? Ev na taban wê hebe mesela li cem hinka heye bes em nabêjin ino heme yanî di nefsa mistewê de ne ew wela hemû partî wilo dikin ew wela hemû serkird wilo dikin. Yanî hinek hene wê vî tiştî bikin û hinek hene wek tu bêjê daim in jî ji xorta re. Slogana ku hat hildan yan jî hat rakirin bila enekesê xwe ji nava îtîlafê vekişîne. Belê. Te çawa xwend? Yanî bi rastî êm ez ne bi vê sloganê re me, ji ber îtîfaqiya Hewlêr wextê çêbû hin kesê ne di îtîlafê de bû û hin kesê ne di Meclis Wetenî Sûrî de bû û hin kesê ne di mufawedata de bû û hin kesê ne di deverkê de bû. Yanî feîzen evna mişkilakî sanewî, evna ne mişkilakî wek tu bêjî sereke ye. Eno tu bêje wela ka bikişîn. Û di wê dema Îtîfaqiya Hewlêrê de jî em wek Tevgera Ciwanê Kurd em bi kon me kon vedan ji Efrînê heta bi Dêrikê û zêdî 230,000 tewqî me dan hevdû eno Yekîtiya Gelê Kurd û di nesen we rohen em Îtîfaqiya Hewlêrê bi cî bikin û wek tu bêjê beşê leşkerî bi taybet Eno em cêşkî hevbeş çêkin, karibin berevaniyê di ber xaka xwe û miletê xwe de bikin. Lê yanî ev şîara ku dibêjin eno ka derkev û dor û wer em ê bikin, ez dibînim eno ewlewiyatin hene ji vê gelkî muhimtir hene. Mero li ser wa bisekinê wê çêtir bê. Em ê vegerin ser wan tiştê te got, em ê naberekê bisîn berez careke din li te vedigerin. Temaşevanên hêja nabereke kurd careke din li we vegerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Birêz Yilmaz Seîd. Birêz beriya navberê ji te behsa wê yekê dikir tişteş tiştna giringtir heye yan jî tiştin sereke ewlewiyat wek te got ew çi ne? Nem ewila Programê jî got û ez dubare bikim dîsê nû ev hemla îlamî a ku PYD dijî qiyadatê ENKSê dike û ENKSê bi xwe dike. Heta ku yekîtî çêbibe mebest bêje. Gerek ev na wek dibêje bisekinê a di do ev girtiyê zindana ê ku li cem PYD kurd e li cem kurda girtiye û em zanin ino tehma wî na siyasî ye û tehma wî na wek dibêje dixwaze dengê xwe û siyaseta xwe wek dibê bêje ew bê berdan. A di ev ragihandinê ti astengiya ji war çênekin, meşakila nexin devê riyê wana di. A tecnîda îcbarî bê sekinandin. Yanî wek tu bêjê em mutalebe dikin ku bisekinînin çûnkirin neh me. Yanî evna ne bawadirê ku yekî bixwazê yekîtîkê çêke. Û a herî giring yanî ez dixwazim yanî wek ciwankî kurd eno carkê PYD ji dêvla van mubaderata dike bi wek tu bêjê bi ev ehzabê ne kurd ê mesela ê ereb, file, ê di û wa di civînê meselen li Rimêlan bê wala li Dêrikê bê û di bin navkî de û musemeyakî de ev carkê Meclis Sûriya Demokratî bê carkê wek tu bêjê ji bo îlana federaliyê bê bira carkê PYD jî mubaderakê bike bêjê xeyo kanî ev ehzabê kurdî ev enkesê ev qewetê kurdî ê ji xeyrî me vayî mubaderakî me heye Meselen sê çar xalê wê ne, çar pênc bendê wê ne ka werin wek tu bêjî em bitefiqin ser vê na ya bêjê bê em bi şekilkî ceddî û wadih em vedigerin îtîfaqiya Dihokê û em wek tu bê em ê wê bitebiqîn ser erdê û berdewamiya wê bikin ji ber ew bi xwe zanê çi qeysî kirin û nekirin go Ew xwîna şehîdê way ku ku wek tu bêjî şervan bûn û kirin ku ku belaş neçê û wek tu bê hedir neçê nikarîbûn bigên mehfelkê siyasî û wek tu bêjî dengê xwe bi zelalî û wadih meselin ser di Cinêfê de diyar bikin. Fe ew zanin ino vayê xisaretek bi kar anîn û zanin wextê ku Li aliyê wek tu bêjê yekrêziya kurdî de bisekinin û dengê wa yek bê, mumkin e karibin di pêşerojê de bi hevbeş tişkî ji miletê xwe re bikin û tişkî ev ewailê şuheda ê wana yî wek tu bêjê ê wa bi xwe ino hediyakê baş war biqedimînin ew jî Wek tu bê serketina qediya kurdî bê û mafê kurdî lê vegir. Vekişandin careke din vegerin, vekişandina enekesê kî jê sûdmend e yanî kî wê sûdê jê bibîne heger enekesê hat û vekişiya? Ez dibêjim ino wê miletê kurd bi tevayî zererê jê bibîne wextê. Zererê jê bibîne. Wê kî fêdê jê bibîne? Ê fêdê jê bibîne taybet ê ku tê nehatî temsîlkirin. Yanî û mumkin e ê ku di opozisyonê de ne bi navê en kurdê di opozisyonê de ne bi navê en kesê. Mumkin e ew jî fêdê jê bibînin in wextê ku en kesê bê kişandin. Yanî ez karim mîsalkê bêjim wextê ku em di Encûmena Niştîmanî ya Sûrî de bûn wî çaxî ehzabê kurdî û en kesê wana tê tune bû. Bes 130 dewletî hat îtîraf bi Encûmena Niştîmanî ya Sûrî kir û got ku kurd tê de ne. Me'l ilm ino çi bû, meselen em sê rêxistinê ciwana bûn û di sê musteqil tê de bûn. Yanî yekî kurd di kû derê de bê wê wek dibê bê naskirin ino kurd mewcûd in tê de. PYD sûdê jê dibîne? Ê ekîd e. PYD dixwaze eneke sêvek jê? Ekîd, ekîd e. Ji ber PYD nehat wa civata wextê ku wek dibêjê terefkî siyasî bihêz wek dibê diplomasiyên xurt û piştevaniya wê hebe, ji mufawedatê Jinêfê derkeve, ew ji ji wek tu bê ji tawla ku çareseriyekê ji Sûriyê re dixwaze bibîne derkeve, feyo firsetê wê bêhtir bibin û karibe herê hazir bibe di riya hulefaê xwe yê wek Rûsya re û xeyrî wêna re. PYD dixwaze wekû desteya bilind careke din yekê çek ava bike. Ene kesê jî di nav de be. Ê me ez bi niha di vî wextê hin niha de ez nabînim ino dixwaze. Yanî delîl ino ez naxwazim gelkî dubare bikim do wek tu bêjê ser ser dîwara danîn ino wela dektor xayîn e Ebdilhekîm û qiyadiyê en kesê divê bên muhasebekirin û ewailê şuheda Ew kaxeza hanê qedimandine di heqê sê serkirda de got opozisyonê Ew çawa dî weko ene kesê bû ew kaxez yan jî ew nivîsandin we çawa dîtin? Bi rastî en kesê beyanek derxist û em jî cizek ji en kesê ne em yanî ew beyana en kesê tebîra raya me jî dike. Baş e heger hat û PYD xwe ji nava rejîmê kişand yan jî erdîk zemînek çêbû ene kesê amade ye vegere? Ez dibêjim en kesê ji wek tu bêjî roja ewilî de dixwaze ino yekîtiya gelê Kurd çêbibe û musteed in û tenazulatna û tedhiyatna jî bike ji bo ku wek tu bê yekîtîk çêbibe û di xisarê de jî em heme wek tu bêjî şirîk bin û di fêdê de jî em heme şirîk bin û di şehîda de jî em heme şirîk bin. Wek tibê wextê ku em mafê xwe jî bi ser xin û wek tibê em dîsî şirîk bin. Em ê vegerin ser mijara xortan. Li ser wê destpêşxêriyê jî her we beyan beyanek daxist we reft kir ku yan jî we red kir hûn derbasî yan tevlî wê bibin yan jî hûn beşdar bibin. Enekesê ji vê yekê re û yan hûn tenê? Bi xwedî enekesê heta niha ez dibêjim ti beyan û daxuyanî yanî fermî danexistine bi ser vê mabetê bes civatik wana belkî nêzîk heye di va her du rojê bê de wê karibin mewqif ser wê bidin lê ême me dît ino ev mubadere ji xorta derketiye. Em wek hêzkê xorta ku tewajda me ji 2050 de heta îro wek tu bêjê bi şekilkî rêxistinî heye me dît ino ji yanî ji me tê xwestin ino em mewqifkî diyar bikin û em daxuyanîkê derxin fe em rabûn me ev daxuyanî derxist. Ez dibêjim wê a ENKSê jî ne dûrî vê. Xortên partiya jî bêguman lê hazir bûn lê amade bûn yanî ew xortana ji ber xwe ve derketibûn yan jî Îaz ji cem we bû wek partiyê ne nekesê yan ji tevgerên di nava nekesê de. Yani ne tenê xortên serbixwe bûn amade bûn. Ê bi xwedê ev na gerek tu pirsê ji wek tu bêjê ji wa partiyan bikê ka wa îaz dayî hevalê xwe derkevin ya na û tiştek heye jî yanî yekîtîkî kurdî li ku derê bê bangkirin ekîd wê ciwanên kurd û ji dilsoziya xwe derketin. Ji dilsoziya xwe derkevin. Baş e hûn ji wan re dikarin ji wan ciwanan re bêjin çi yanî hûn çi bikin baştir e ji bo vê yekî? Hê em dibêjin me di daxuyaniya xwe de zelal kir ino yanî sê çar tiştin hene bûne aîq ino nahêlin yekîtî çêbibe. Yek ji wan a girtina xorta û siyasetmedara a di duwa ev hemlatê îlamî teşhîrê dikin. Asya ev tecnîda îcbarî yanî ev na gerek daxt ser vê bê kirin. A di yanî deriyê sêmalka ku nahêlin siyasetmedar herin herin û vegerin wek tu bêjê bi şekilkî azad û û wek tu bê xweş ev na heme dibê dibê mero daxwaz yanî mutalebê bi vêna bike ev erdiyakê çêkê heta dûr e mero bêjê ino kanî wer em ê wek tu bêjê yekîtîkê çêkin û a herî ji vana muhimtir ino ala Kurdistanê yanî tu îro bêjê ino nîqaş ser ala Kurdistanê nebê. Baş e ev ev nuqta gelekî giring e. Tu nabînî ev nerakirina ala Kurdistanê dest di nava wan xorta de hene. Ê taybet. PYD wan xerq kiriye bi vê yekê heta ku ala Kurdistanê nehatiye hildan. Yanî ez dibêjim wên ez naxim stê PYD de. PYD ala Kurdistanê wekû ala partiyekê yan Başûrê Kurdistanê dibîne. Ez naxim stê PYD de ew xeyrî PYD de no wela nehiltî bes ew xortên dilsoz ê ku dixwazin derkevin yekîtîkê çêkin Gerek ji muselematê wa bin ino ala Kurdistanê yanî ne PYD û ne xeyrî PYD û ne partiyê ENKSê û ne yê xeyrî ENKSê gerek nikaribin di wecihê me de bisekin xasten em wek ciwan ku em em nikaribin ala xwe hildin. Ew xortana çima li pêşiya baregehên ENKSê yan jî li baregeha Tevdemê ê li Hewlêrê li Silêmaniyê derneketin? Sedem çi bû yanî? Sedem çima li pêşiya baregehên PYDê derneketin yan jî Tevdemê yan jî ENKSê? Ez vêna naxim canibkî meselen siyasî ew tişkî di ji ber yanî ê wel Qamişlo derketin dewara Munîr Hebîb yanî berê bûbû piştî Camiya Qasim û PYD lexû kir dewara Munîr Hebîb teqrîben bûbû cihê xwepêşendana. A di belkî xwestin zexemik çêbibe û dixistin roja înê di li pêşiya parka Şaneder li vê derê wek dibêjê çêkirin. Ez vî canibî nabînim rastî gelkî min siyasî. Di vê yekê bibêjim xelk dibêjin timî xort ciwan berê xwe didin enekesê enekesê tawanbar dikin di heman demê de jî ji PYD'ê jî gelekî bes xort wê tawanbar nakin wekû enekesê tawanbar dikin. Ev yek sedem çi ye yanî sedem çima PYD'ê bi vî rengî tawanbar nakin enekesê bêtir tawanbar dikin û dizanin bê jî ew pirsgirêk li kû de ye li cem kê ye. Bi rastî ez dibînim ino yanî gelek xort hene û hejmarkî gelkî yanî mezin jî û pir jî ê ku TEV-DEM'ê û PYD'ê tometbar dikin. Lê belkî mekîna îlamî PYD'ê piçikî wek dibe xurttir e ya bêhtir dengê xwe distîne û vêna dikin. A di tirsik jî heyî yanî tirsik heyî ji ber PYD'ê bi qeweta silahê xwe wek dibêje devê alemê digire û nahêle alem a bi dilê xwe bêje. Baş e pirsa min e, ew xortê ku. Ew destpêşxêrî li dar xistin, gelek ji wan gotin partî ketin nav me de, partî em ê xwe vekişînin, geleka ji wan xwe vekişan jî. Yanî tu vê yekê çawa dibînî? Yanî ev destpêşxêrî ji bo ku van partiya bigihîn hevdû yanî. Yanî bi rastî we te cewab da. Yanî. Hûn çawa dibînin? Yanî wextê ku tu mubadarakê bikê Yekîtiya Kurdî çêkê, Fetişkî tebîî ye û û ehzab têkevin nav de û wek tu bêjê yanî bên muşarekê bikin. Eslen daxwaziya ku tu dikê te gotî yanî wa gotiye em dixwazin en kesê û tev demê li hevdû bikin ew etrafê kurdî de wek tu bêjê li hevdû bikin. Ev etrafê kurdî kî ne? Partî ne ma kî ne? Gotina te ya talî ser vê yekê ji bo xortan çi ye? Ez bi rastî bejna xwe ber wa tewînim ji ber dilsoz in û dixwazin yekîtîkî kurdî çêbibe lê belê ez dibêjim ino murtekezatin hene, nîqatin gelkî giring hene ku erdiyakê çêke û irtiyahîkê çêke û bîna sîqa ji nûv re çêke û bi dû wê de wek dibê lihevhatinek çêbibe ew sê çar nuqtê ku me gotin bikin bingeh û mutaleba wê bikin û ala xwe kurdî hildin û di bin wêna de Wek tu bêjî vegerin li Îtîfaqiya Duhokê a ku di bin çavdêriya Serok Barzanî diçe. Gelekî spas Berêz Yilmaz Seîd, cîgerê hevrêzkarê Tevgera Ciwanên Kurd ku îro di me re beşdar bû. Gelekî spas. Spas xweş ser ser. Belê temaşevanên hêja spas bo we jî ku heta niha we li me temaşe kir. Her şad û bextewar bin.